Girîngiya wê ji hêjayê Heysem Petros Şem'ûn çalakvanê Mesîhî li Badînan dipirsim. Hêjayê Heysem tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi taybetî eger em behs bikeyn girîngiya serjimêriyê ji bo pêkhateyan bi giştî di vê demê de çawa ye û bo çî giring e? Ser çawa bi xêr hatî ser serê min. Rastî wek em Mesîhî, Kildanî, Siryanî, Aşûrî, Ermenî giştî li Iraqê û Kurdistanê girîngiyekê mezin ê heye. Heger em çine şînwarê me heta nûke em çî hindek cara wextê em wek axivnê kurdewarî em bêjin em çi erdekê merbêrê lê bidin li erdê bîne derê şînwarekê an hesteyekê iş keltûrê me dê derkevit. Iş bab û bapî me bab û bapîrê me li vêrê derkevit. Ev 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 amare nûke ê çêkirîn. Ez nizanim çi wasa zî çêkirin û wek veşartî hatine çêkirin jî. Xelkê me nûke barepitir heta 2003 yanî heker em dîr neçin heta 2003 jî teqrîben me 700 heta milyon nüfûs min li Iraqê hebûn. Berî Daiş hema wek deşta Mîsil me 300 hezar nüfûs lê hebûn. Nûke em nûke eve piştî 10 sal piştî rizgarkirina deşta Mîsil û Mîsil ji destê Daişa. Wek nemûnekê ez deşta Mîsil û Mîsil tînme derê. Eve 10 sal rizgarkirina. Aya me çend Mesîhî nûke li Mîsilê hene? Me êk Mesîhî nemaye. Hemî li Kurdistanê. Me çend xelkê me wek Mesîhî, Kildanî, Siryanî, Aşûrî, Ermenî li deşta Mîsil hebûn. Me got ewe 300 heta 400 hezar me li wê re bîn, nûke 50 hezar nemayne hemî li Kurdistanê. Nûke ev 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 îhsae nûke tête gotin. Li herêk tişte xwe cihê xwe. Ez çawa min baweriyê bi hindeka hebit, ez neşêm çime wêrê, xêzano xwe, kurê xwe, kiça xwe beme wêrê, min bawerî bênîne. Yanî heta nûke xelkê me ev 10 sal, ev ji 2017 û 2016 deşta Mîsil hate hate rizgarkirin ji Daiş. Yanî wek em nûke ev çawa ev kilînîsehe nûke li vêrê spî ye, Daiş e, nûke hindekê dî erin eynen ew kilînîse li vêrê Hecî Şe'bî ye. Xelkê me bawer nîne bi çite wêrê, bawer bawer bi wan nîne bi çite wêrê. Ji ber hindê ev kêşe me gelek e bo Grûpên çekdar gelek in li deşta Neynewa hêjayê Heysem. Bo proseya serjimêriyê ji van in ew xelkê henê vegerin yan ne? Vegeriyane heta nûke hîç kes? Vegeriya nîne ka yê li vê li Duhokê an hindekê çûne li Urdunê rîştine an çûne Lubnanê an çûne Sûriyê an çûne yanî ev e li Tirkiyê. Xelkê me noke jî heta noke dîf amarê tê Umma Mutehîde a ku UNê heta noke li Tirkiyê û li Lubnan û li Sûrî û li Urdunê 150,000 xêzan Mesîhî li wê rîştine. Ewa li hîviya am çine ji derevê welatê yan heker deşta Mîsil bête kontrolkirin çi çekdar dîl wê nemînin wek Hecî Şe'bî û zêdetir bizivirine dîv gundê xwe bes ez bawer nekim bizivirin çiko bawer bi wê rîne bawere wa Baş e beşdarînekirina Kiristiyanan bi şêweyekê pêwîst cenabê hewe dibêjîtin yan ew ê li Herêma Kurdistanê newêrin vegerin yan jî nîva wan zêdetir yê çûyne derveyî welat, çi metirsî li ser wicûda wan heye di siba rojê de? Ji ber ku ev serjimêriye bi giring û niştîmanî proseyeke wiha dihête wesifkirin. Ev serjimêrî an ku îhsae xelkî barepetir dête hesêbkirin ka çend xelkêt mesîhî li Iraqê hene. Çend mesîhî, heker nûke çi mesîhî neyête bi hejmartin li deşta Mîsil, dibêjin nemayne. Belê em dê bijîn ê theyn mayne li Kurdistanê bes newê çine Mîsil. E mayne xelkê mesîhî li Basra bes evel Duhok û Hewlêrê. Xelkê me li Bexda hene bes belê evel Duhok Hewlêrê nayêne qeydkirin. Eve xelelekê mezin e û xeletiyekê mezin hate ser vê serjimêrî an ku îhsayê xelkê me. Xelkê me bawerî ne û newêr çite wêrê. Ji ber hin dijîk. Em nizanin van dewletê wek dibêjin welew me berê heyamekî me ev sohbetê kirîn hendek senterê di roşenbîrî me gotê ka aya dewletê evêt wek UN Îttîhad Ewropî, zilhêzê Fransa û Almanya û Brîtanya ka dî çawa tesîrêkê ser hikûmeta Iraqê evê li Kurdistanê jî bêne hejmartin xelkê Mîsil in, xelkê Bexda ne, xelkê Basra ne, xelkê Remadî ne, hemî hatîn yê aware bîn li Duhokê rîştine an li Enkawe rîştine. Ji ber hindî tesîrekê mezin Sobahî dibêjit wellahî pa Mesîhiyet Iraqê êk sedê ye. Nexêr A te wel min kir ez bime êk sedê te ji Bexda revandim, te ji Basra revandim, te ji Mîsir revandim, hatime Kurdistanê û li Kurdistanê tu min hisêb nakey. Boş dibime êk sedê were xelkê me hemî bide hisêbkirin kerem ke ev e hezarata li Tirkî, ev e Sûrî, ev e li Urdinê, ev e li Lubnanê hemî xelkê me ne, mesîhî ne. 120 hezar dîv axir amara 24 ya Umam Mutehide 120 hezar mesîhî li wê re ne. Ew çawa têne hisêbkirin? Û serkî Boçi Iraq nemaye penagehekî aram bû Mesîhiyan. Sebeb çi ne? Tu çi destnîşan bikeyî hêjayê Heysem? Belê dubare bike dubare bike. Boçi Iraq nemaye penagehekê aram ji bo Mesîhiyan. Warê bab û kalên wan yên resen e. Ji ber çi ji Iraqê diravin? Kî ye sebeb? Boçi heta nûke hikûmetê neşiye wekî pêwîst Kiristiyanan li ser warê wan, malê wan biparêzît? Iraq bi xwe barê bi xwe nîne. Yani ez noke ez dê bêjme te şnoke ev e 2024 e ev e domayîkê 2024 e ez noke bêjme te heta 2030 tu êk gundê Mesîhî li deştana Mîsil nabînî hemî Îranî ne li wêrê. Bo pênc salê dî we'ed deme hewe êk Mesîhî li deşta Mîsil nabînî xêr Îranî ne. Teb'en hikûmeta Iraqê bin desthilata Îranê ye. Ew çi hêzeke li wêrê bi navê Ji ber hindê Ew çi hêze ya ya ku Reyan Bi navê hêza Hecd Şe'biye, bi navê Reyan Kildanî bes wek kesekê Mesîhî li wêrê yê îna li wêrê ew jî manê hîn zanin ev e ev e di sê sala dijî patriyekê me Kildanî ye jî rawestiyan ev e çend sala jî Milk û emlakê xelkê me ew ê ji derve welatî yê hêlayê revî ji ber vê wez'ê yê firoşte te bes yê firote bi taybet bo Îraniya. Reya Kildanî yê bûye armancekê bo hikûmeta Iraqê bo hikûmeta Îranê da dê milk û emlakê me dete destê dest kete destê wa ji ber hindê bo hindek hindek pêzaniyê dema we jî Vê domayîkê kenîse kildaniya û yê hemî kenayîsindî biryar dan heker êk milk û emlak û xwe firoşit bi şert muwafeqa kenîsê hebit heker muwafeqê nebit nayê te tehwîlkirin ev e xetwakê gelek baş bû bo xelkê me çunku xelkê milkê di wa tê te firotin bê riza wa te edayetê te wergirtin û xelkê me jî Kî ve wisa ye? Elhemdulillah jî em hemî zanin qesta kî ve dikin. Malê xelkê dihête firotin bêyî wan ageh lê. El Bexda hosaye El Bexda hosaye El Bîsil hosaye El Basra hosaye El Remadê hosaye ev erdê xelkê me berî noke wek xelkê me li wêrê hebîn noke jî sadan xaniya yê me Mesîhî El Bexda hene eynen tişt yê difiroşnin hewiyekê mozewer bo çêken taswîrê ne eynen taswîr nav yê çit êm tewqî ket îmza ketin wê bêjt eve babê we Firot û hîn nemayne me ilm babê we berê şeş salê mirî nezanî babê we berê şeş salê. Hecî Şe'biye ma kî ye Reyan Kildanî ma kî ye biç ew patriyekê me heta noke ew patriyekê me cede çûn sebebî wî eve bû Reyan Kildanî yê bûye sebebekî revandina Mesîhiya ji deşta Mîsil bo Kurdistanê. Baş e li Kurdistanê rewşa Mesîhiyan çawa ye? Bê muqabela nayête muqarenekirin bi navbeyna Kurdistanê û li Iraqê. Yani heker ez ihtimalen noke êkî dibêjit ev e methê Kurdistanê biketin dibêjin were xelkê me kal kî ve ye. Gelek cara gelek cara wexta em rînin gelek cara xasan xelkê me ev ji derveyê hatî ji derveyê Kurdistanê hatine vêrê dibêjin em dua ken her Kurdistan Tenahî û emniyata emniyata wî baş bit. Çunku li vêrî yê bûye yê bûye rexekî anku biqeekê bo me em şên. Ezmanê xwe baxivin, em şên nivêja xwe bikin, em şên seredana xelkê xwe bikin. Ne wek erdê kirî nemayne ji Kurdistan ferqek gelek ji erd û esman. Yani em hindî hindî em bêjin îhtîmala em em neşên ber ev bersiva de dene bes ez dê hindek nemûne deme te xatîn. El Iraqê Perlemanê Iraqê biryar dabû Çi erdê mesîhî lê hebûn, rêveberê roşenbîrî mesîhî û rêveberê roşenbîrî siryanî bêne vekirin wêrê. Perlemanê Iraqê 2003 ev biryar dabû ha. Bes li Duhok û Enkawê hey rêveberê karobarê ayînî mesîhî û rêveberê roşenbîrî mesîhî li Duhokê diheyn. Ev bi tenê li Duhokê diheyn. Aya ev e deşta Mîsil. Ma nabêje 300 hezar mesîhî lê hene. Ka xelkê me boç her du ka rêveberê wêrê navekin. Evel Bexda, evel Basra, evel Kerkîkê kerem kin. Boç navekin. Eve biryara Perlemanê Iraqê ye. Ne biryara Perlemanê Kurdistanê ye ya Iraqê ye û elasas bo pêkhata da şên de'ma pêkhate bikin. Bes nîne. Bes de'ma pêkhata serwereqetê te gotin. Tenfîz cêbecêkirin nayête kirin. Ji ber hindê em her gav xelkê Mîsir, xelkê me Mesîh ji dervê Kurdistanê û em jî digel wa, ji ber hindê em her gav daxwaz dikin, daxwaza me ew e sinora heta deşta Mîsil, wêvetir heta serê Mîsil, Pêşmerge heger çi newêrî xelkê me dê bi azadit çi newêrî xelkê me dê şêd baweriyekê bi xwe hebêt şêd wextê şevê bimvêt şêd serê xwe li balîfka deynêt çiku hîmayeta wî pêşmerge tit ne hîmayeta wî hecê şaibî ye saet 12 bi şevê dergehî qutit û dê bêjê ka pare bide min ne hîmayeta wî ew e dê bila trombêlekê law neşê çite heta mîsil heta noka trombêlê wa hemî yê lawê hêlanê dihokê enka we trombêlê trombêlê modêl kevê çine mîsil tên xelkê me bo zanîn ha di hewa me'lumat hebin xelkê me baş zanin ji ber hindê heker ev biryar bête pêk înan wek gel hikûmeta Kurdistanê hikûmeta Iraqê pêk bên biryarekê Bi êk heker vên Mesîhî çine deşta Mîsil, kerem ke bila heta serê Mîsil pêşmerge li wêrê hazir bin, xelkê me we'd bij me te sobayê spêdê xelke me Mesîh hemî çinên ku didixwe. Baş e hêjaya Heysem Bes Petros heker hindî li Şemûn. wê nebin ebed xelkê me bawer Gelek spas bo te her hebî pismam. Xêr hatî.